Jina bi navê Hemdiye Seyfeddîn ya 50 salî ji gundê Girkê Xelo a Çilaxa yê Kantona Cizîrê ye. Perwerdeya yekemîn ê zimanê Kurdî di sala 1990 de bi birayê xwe ji şoreşgerên Tevgera Azadiyê ye girtiye. Bi fêrbûna ziman re dest bi xwendina pirtûkên Rêber Apo kir. Hemdiye niha jî li dibistana gundê xwe weke mamosteya ziman kar dike. Hemdiye 31 salên têkoşîna xwe ya ziman bi bîr xist û hêvî kir ku hemû kes ji bo pêşxistina ziman kar bike. Destpêka wê nakê bi xwe ziman qedexe bû di Sûrî de zimanê Kurdî kesekî nikarîbû bi zimanê xwe bixwînê ji ber ku dewletê nedihişt ji xeyra zimanê dewletê pê ve nedihiştin kesek bi zimanê xwe bixwînê. Pirtûkek heke li cem yekî Kurd heba jî diveşart. Nikarîbû derxê, divîbû em bixine bin an axekê de an erdekê em veşêrin heta ku ji ber ku dewletê nedihişt. Wilo jî em me dîsa dev ji zimanê xwe neberda. Û gurover ji xwe weke bazinekî weke bazinekî ye gurover. Û Leyla ev keçika xweşik navê wê Leyla ye. Û ev Çeleng ev çi wexta weke weke çinqala carê tişt davê tê de em ê bêjin bi deverekê vedikirin dîsa carê erdê meşk darin tê tiştê wilo xirab miradê xwe bi zikê xaniya ve pê ve daleqandin. Çeleng ew e. Dema min dest bi zimanê kurdî kir dor notî wade bû. Ji ber ku min dî pirtûkê serok danîn û birayê min xwehê min di xênî de dixwendin, ez hinekî aciz bûm, min re çêdibû. Min digot ez nizanim, çima ez nizanim bixwînim, ez ji bo ez jî nas kim ka ev çi dibêje serok, çi haya. Birayê min gote min, birayê min jî hingî wê wextî tevlî vê rêxistina hanêkê bû. Gote min got ez ê te elmênim û hinekî xwe aciz neke ez ê te fêrî zimanê kurdî kim. Min grûpê zaroka çêkirin, min ew zarok fêrî tîpa dikirin. Tîp bûn, bêhtirî xwe destpêka hinekî tîp bûn. Demeke dîtirê min grûpeke mezin a çêkir. Ew grûpa mezin a jî min ew jî fêr dikir. Ser vî zimanê hanêkê ku fêrî zimanê xwe bibin. Zimanê dayikê bibin. Bû ez jî tevlî wanaka bûm ez jî çûm. Em jî çûn di gotinê heqî ji etbê de dihat li vê dê em dielimandin. Niha ew jî şehîd ketiye. 2011 heta weke îro ez bûme mamoste. Ji hingî heta weke îro vî qasî min berdewam kir. Ez mamoste me dîsa û dîsa dersa didim. Û weke gotî zimanê me azad bû û gelekî kêfa hemû kesî hat, ne kêfa me tenê. Got em di zimanê xwe de îro azad in, heta bi zaroka, heta bi mezina tirs ser me nema. Çi bes her tîpek ji vanaka jî bi dilopa xwîna şehîdekî hat. Ne wilo hewanta em weke gotî derbasî dibistana bûn û me ders dan û zarok me jî elmandin, me jî fêrî zimanê kurdî kirin û ew jî ne bi hesanî hat.